Dubare silav bînerên me. Dem bi dem çekdarên hikûmeta veguhêz ya Sûriyê li aliyê Dêrhafirê dixwazin êrîşan pêk bînin û derbas bibin. Herî dawiyê jî şevê din derengî şev bû ev çekdarên hikûmeta veguhêz komek ji wan bû hewldan ku derbasî deverên bajarê Dêrhafir yê kantona Tebqayê bibin. Lê helbete rastî bersiva Qesedê hatin û Qesedê rê li ber vê koma çekdar girt. Navenda Ragihandinê ya Qesedê ragihand ku komek çekdarên bi ser hikûmeta veguhêz a Sûriyê ve hewl dan bikevin herêma Dêrhafrê û top avêtin. Hêzên Qesedê bi tundî bersiva hewlên ketina nava herêmê da û ew hewldan têk bir. Qesedê diyar kir ku aliyê hewl daye bikeve herêmê û binpêkirin kirine bersiva van êrîşan û gefan lê aramiya giştî dixwin. Di heman demê de hêzên Qesedê ji şêniyên herêmê re ragihand ku rewş bi giştî di bin kontrolê de ye û ew her tim amade ne bersivên her êrîşekê bidin. Qesedê diyar kir ku ew pabendî erka xwe ya nîştîmanî ya parastina ax û gelê xwe ne. Her wiha da zanîn ku ew ê rê li ber her hewldaneke êrîş û binpêkirinê bigirin û bersivekî tund bidin. Girînendeyê Navenda Ragihandinê ango Rêveberê Navenda Ragihandinê ya Qesedê Ferhad Şamî derbarê mijarê de ji rojnamevanan re eşkere kir ku rewş aram e. Ta niha derbarê zirarên ku ji ber êrîşa çekdarên hikûmeta veguhêz a Sûriyê de tu agahî nehatine parvekirin.